Erhedê wekî tê zanîn cejnê li her derî şêranî tê çêkirin malzemeya şêraniyê ya herî girîng jî şekir e. Gelo ev şekir ji nav zêviyê heya ku tê ser sifraya me ji rewşek çawa derbas dibe ew jî di xeberê de tê ser ekranê. Di tema şêrîn de tiştê herî girîng şekir e. Şekir jî ji qamiş û silqan tê çêkirin. Li Mûşê piştîkê da 5 meyan êdî zeviyên pincaran tê rakirin. Maşallah çok keyiflidir. İsal jî komkirina silkê li Mûşê dest pê kir, cotkarê Mûşê nav zeviyê xwe de bi malbatê xwe re silkan kom dikin. Komkirina silkê heta navenda çiriya paşî tê berdewam bike. Li zeviyan de jin û mêr û zarok herkes dixebitin û silk kom dikin. Silkê wan aşağı me wan nêdikê heme me 5-6 me 7 mehtere. 7 me şon da niha başlamış kirin wana pincarê xwe derdikin. Pincarê xwe wana derdikin wana milletê me ew bi zarê xwe bi cînarê xwe zarû jî ew ê goterin mektebê niha got tehtil bûye. Ew neh rojê tehtilê de wanan jî wana dixebitin yani bayramê neçin. Vallahi ez zarê xwe hemiyam neheb. Yani yevmiye me 5 milyon te yevmiye me ku em hesab dikin. Em neheb yevmiye me 5 milyon. Piştî ku pincar û silk li zeviyan hatî komkirin bi traktoran ve ji bo pîvandirê dibin qenterê. Me pancarê girt. Îro sistêmeyî jî em pancarê dibirin. 350,000 ton kota me hebû. Em 55,000 ton pancar didin ağrı şekeri. 230,000 ton civarında jî em işlemişdikin. Roy fabrika me roy 4,000 ton pancar işlemişdik. Tahmini ishal 32 ton kristal şeker hedeflemiştik. Piştre jî ew silk bawekî baş tên şûştin şekerê ku dikeve binê avê piştre vedgera şekerî kristal û dikeve tûrika. Pêşî pincarê me ji meydanê tê. Ji meydanê vatê ku tê li pincarê me tê li yexamayê cî şûştina wî heye lê tî şûşt. Lêtê evkê jor transportê vatê ku heta transportê jê lê dirê pincarê lê dirê hûr dike. Pincarê me em jê bizim piçaxlar yani em bizim lê dirê kevê ber kêran hûr dike. Vatê ku me germ kir şekîrî em jê hiltînê şerbet olarak em dene tepîrê küspî em tane derve. Temaşevan nezîzê ku niha ser taştênek kevçî şekir davêjin çayê jî îro pêv divê du carî xwe bifikirin bi rastî jî bi zor û zehmetî tê çêkirin ez bawer dikim roja eydê jî roja îro de jî di nav zeviyên silka de jî hîna xebatkar dişuxulin ji ber ku heyamek wê heye